ببونه کوچبارکردنا کەسایەتیان نیشتیمان پەروەر حەسەن سۆفی دکتۆر عەبدولحەکیم بەشار جیگرێ سەرۆکی ئەیتیلافا سووری و ئەندامی پۆلیتبیرۆیا پەدەکەسێ دۆ ڕۆژا شەمیێ سێ نیسانê بروسکەکە بە هیداریە ئاراستەی مالباتا سۆفی bi vê boneyê kir kopiyek ji brûska sersaxiyê ji bo Rêvazî News hatiye şandin têde wiha hatiye malbata Sofî li hundir û dervê welêt zarokên Xwedê jê razî bi dilekî xemgîn menûçeya koçbarkirina kesayetiya niştîman perwer û civakiya navdar Hesen Sofî bihîst em hevparê xema we ne û em sersaxiyê ji we re dixwazin û hêviya me yezdanê mezin wî bi dilovaniya xwe şad bike û cihê wî bi hişta rengîn be û Xwedê sebr û hedarî û aramiyê bide we.